وەکە ئیرۆ di sala 1898 de yekemîn rojname di dîroka rojnamegeriya Kurdan li jêr navê Rojnameya Kurdistan li Qahîraya paytexta Misrê derket. Di 22 Nîsana sala 1898 Rojnameya Kurdistan ji aliyê Mîr Muqdat Midhed Bedirxan ve derket ku ji 4 rûpelan pêk dihat. Suh yek hejmar ji wê rojnameyê derketin ta sala 1902 û cihên amadekirin û çapkirinê di navbera Qahîra, Cinêv, London û Folkestoneê belav bûn. Li her çar parçeyên Kurdistanê êdî roja 22 Nîsanê weke roja rojnamegeriya Kurdî hatiye dest nîşankirin. Li Sûriyê Rojavayê Kurdistanê jî piştî sazkirina nexşeya Sûriyaya nû rojnamegerî bi zimanê Kurdî qedexe bû û hemû karên rojnamegeriyê ne fermî û bi nihênî de hatin kirin. Di 26 Cutmeha sala 1931 Mîr Celadet Bedirxan moleta kovara Hawarê ji hikûmeta Sûriyê wergirt weke yekemîn û take carek li Sûriyê molet ji bo kovareke Kurdî hat dan ku di 15 Gulana sala 1932 hejmara yekem ya wê kovarê li Şama paytexta Sûriyê derket bi zimanê Kurdî tîpên latînî ta 15 Aba 1943 ku 57 hejmar ji wê kovarê derketin. Di 1 Nîsana sala 1943 ta sala 1945 kovara Ronahiyê bi tîpên Kurdiya latînî ji aliyê Mîr Celadet Bedirxan ve bi 28 hejmaran ve hat derxistin. Di sala 1986 28 hejmar ji rojnameya dengê Kurdistan hat derxistin. Piştî wê yekê gelek rojname kovar û belavok derketin. Mînazevî, Xunav, Gulistan, Roj, Newroz, Sormî, Helwest, Ecras, Sorgul, Aso, Delav, Hêvî, Gelawêş, Rojda, Adar û gelek rojname û belavokên din. Her wiha bi belavbûna torên internetê bi dihan malperên Kurdî hatin vekirin. Serbarî malperên fermî yên partiyên siyasî yên Rojavayê Kurdistanê jî. Li ser asta televîzyonê jî televîzyon û programên taybet bi Rojavayê Kurdistanê hatin vegirin. Nexasim piştî şoreşa Sûriyê her wiha bi dihan radyo li Rojavayê Kurdistanê û ji dervê Rojavayê Kurdistanê jî taybet bi rewşa Kurdên Sûriyê hatin vekirin. Bêhtirî 100 salî li ser derxistina yekemîn rojnameya Kurdî bi navê Kurdistan re derbas dibin. Li gorî rojnamevanan hîn rojnamegeriya Kurdî bi tevahî û ya Rojavayê Kurdistanê bi taybetî nekariye bibe sedem yan alîkar di peydakirina gotareka Kurdî navxwe û derveyî Kurdistanê yekgirtî û tenê rojnamegeriyeke hezbî teng e.